دوی پروژه یاسای ده هیا از جبرس محمد سعید یاز بپرسم پارلمانتری آک پارتی آمده نهاج انقره لگل میا دنباش برس بخیر هاتی روداوی دنباش خیلی خدالو به سلام و ریز جبونا تماشاوان روداوی سرچاوا گلو آک پارتی آماده کرنا پروژه یاسایش بو پیواجویا چارەسەریê تمام کریه و کنگی پروژه یاسای بده پارلمانتوی بدیتناوه اللي قالك سباس بو وتماشاوان بعد خوازم هندك باج وهرم وجواب وبرسه داوي بدم معلوم تشتكوانا AK Parti dike mesele ki nonune yani derdi 45 sali u virdaya ev zulmü zordestiya ku sistema beri a 5 sal 7 sal beri leser zamanı Kurda u kültüra Kurda hatı bu kirin Kürt yani tünebun hebûna Kurda ne da kabul kirine zor destil ser zamanı wan kültüra wan hebu bahatına AK Parti evya bi tedrici rabu di zamanı 25 salada reformê wermezin AK Parti'ye da kirine ki nêzî 5 hebxal anaskarım wan bişmêrim ku berê tu kesê înan nedikir bawer nedikir ku hikûmet bi destê xwe bi qanûn nîzamê xwe rabe vê heqû hukûkî ji Kurdan re pêş vebîne ev ya tamamê doxta AK Parti'ye da hat heta ku em hatine vê dema niha ku PKK rabû qerarek danî silahê xwe danî silahê xwe şewit dan ehd û peyman bi hev re dan yani PKK goki ez silahê xwe deynim û ji mexare jî derkevim ez silahê xwe teslimê dewletê bikim dewlet jî bira vêya teqîb bike teftîş bike gavek vana hatine cî ew dewlet jî li gora wî hinek gava bavêje ne ku vana bi hev re şert hatine danîn piştî ku dewlet vana silahê xwe danîn sê meselê girîng hene yek vanê ku rabûne silah girtine destê xwe lêbelê neketine nava şer kesê nekuştine kesê birîndar nekirine ew ê mesela vana çer bibe a di diya ê ku silah kiriye destê xwe o şer kiriye yani insan kuştiye insan birîndar kiriye ew ê heqû hukûkê viya çawa bive divê yasa noda a sisiye insanê ku di heps û zîndana dane û ê ku serokatiya PKK dikin niha ew ê duruma vana bi çi şeklî bibe Doğundur ve nasname da van mesele hene. Viyaji tahmin dikim de zarfe mehki da belki parlamento neke ve tatili eviye vere ser zaman o parlamento pe meşgul bive o van yasaya jiderxine. Yani mesele vakat teraziye behavra dimeşe. چند خالن برز یاس اف پروژه یاسا چند خالن و گلو تمام ماده نوی د دربار هاتنا گریلاین پکه دنه Niha duhundurê nasname da xala şeşa û ava hefta ji mergere girîng e diviya da hem vanê ku li dervane van PKK ku li dervane û senê çiyane ew vana bi çi şertî werne xwarê gava hatine xwar ew halê vana çawa be heqû hukûkê vana wê çawa bê dayînê yani ew vana çawa tevlî gel bibin ew tevlî siyasetê bibin nebin ew ji wan re mesela heqê xebat û heqê xwendinî û filan ney dayînê Avanavet parlamentoda bir nikaşkirine o evvelser karareki irtibatavi betekirine. Yani ve mafê wan hebe ev ê ku vegerin careke din biçin li zanîngehan li dibistanan bixwînin derfeta kar peyda bikin û karibin beşdarî siyasetê jî bibin mesela eskeriyê wê çawa be weke numûne eger temenê wan hînayê eskeriyê be Civan ji suala te ra cewabim ava xala dudiya ku min berê qal kir mihîme êku tivin gira kiriye silah kiriye destê xwe deketiye serê çiya lê belê şer nekiriye kesê ra û yani di nava zarara dewletê da teğîrat û tebdîlatek mezin natiye kirin ji vana re ew ê hinek hukuk bênê danîn lê belê gava ku silah kiribe destê xwe û şer kiribe hinek insan kuştu be asker kuştu be ew ê hukukê dewletê li qarşî viya jêra çi heqû hukûkî veya cezayî deyne li wê gorî wê wana muamele bênê kirine Yani dibe ku hinek ji wan têkevne hepsê jî birêz yas ez wîya baş nizanim ancak gava ev nasnama hata parlamentoyê tamamî partiya qenaet tamî li ser vêya îtîfaqa wan heye yani ew ê meselekî ku ziddê vê
ev be, barış be, yani aşitiye be, ev çeyne be, yani partiya CHP'ci, o partiya AK Parti, o partiya MHP van edin. İyi Parti, hariç vekiline tamamı parti divurda müttefıkın, ev ya jî umudek mazın dideme. Jive mesele şundan nik nay avetin. بله وگرنینه یعنی La vegar وگرنینه jivi işi حتی دست yani پیکا پاییزه و یاسا ایدی تکه واره جی بجی کرنه و وره yani پیکانی ez eminim hatta payızı ve işi tamamen bi sehliti, bi birati, bi keyf xoşi ve bi qede ev derdê Kurdajî bi qede meselê Kurdajî ji meydanê rabin ev Türk û Kurd jî bibin birê hev Arab û Kurd jî bibin birê hev Farus û Kurd jî bibin birê hev hak û hukukê wanê insani İslamî beşerî tamamen ew bêdayîn بله û ew Kurd divî havayê da ew yani karek mezin bi destê xwe xin. یعنی قناعتم. پشتی وی پروژه یاسای و بردوامی پروژه یاسایان هبه وکه نمونه و بحثا براتیه کر هبونا کردان د آنا یاسا ترکیه ده دستوره ده و وره ناس کرن و قبول کرن؟ ام تخمین dikin û em hêvîdarin bi hinek şekila wê bêtekir tedî kanûnê anayasayê kelimê wan cümlê wan pir kelime û cümlê hesasın. بله Ew île mesela divê nasnamê de jî gava tu nasname mêze dikî bi kelime hak û hukukê zimanê Kurda têra nexuyaye. بله Tu ji zahirê îbare viya fehm nakî. Lebelê gava tu hak û hukukê insan ê tabîî ê fitrî mêze dikî wan hak û hukukê tabîî û fitrî yani mesela xwendina bi zimanê xwe ye, xeberdana bi zimanê xwe ye, evana hukukê fitrî ne ê beşerî ne بله li pêş bana mani çi hebin gere rabin di xala şeşa da ev ya hatiye îzahkirinê. چند خالن برز به تمامی اف پروژه یاسا؟ Yani dora 16-17 xalin qenaatamı da. بله Lakin madda eva şeşa û eva hefta li ser vê mesele daha bêtir hükmü wî zahir dibe. برز یاز ام دزانن دسپیک او کسی وکه وجی گوت اوی کو تبلی شران نبونه وی ورن لی اوی کو ریوبری کرنه فرماندارن جارنوی سواوی چه بگلو اوی سری چیه بمینن؟ Ew serê çiyê namînin ne mümkün e. Ya wê vana mesela werin teslimî hukuk û adaleta dewletê bibin, ya wê herne dewletekî Ewropayê dewletek din, ya jî yani duwan mağara da li Qandîlê û li van kampê ku ana destê PKK da icraata wî dibe, li van dere gerek kes nemîne. Ew jî qayîlin, wan jî viya qebûl kiriye. Ew ê ji vira derkevin, lakin di peyda em bêjin salkî şûnda, di sal şûnda ew ê çi bêkirine em viya nizanin. Avan mesela van madde xalê nasnamê ku ana ew ê bi îtîfaqa van partiya hata parlamentoyê gava parlamento viya anî li ser masa nîqaşê danî ez emînim tiştek merev texmîn nake jî ew ê werne meydanê. بله Madam ku dawa biratî ye, madam ku dawa hak û hukuk û eşitlik û misawat û yekîtî ye, ez emînim indî keskê ku li qarşî viya rabe münaqeşe bike, ceng bike, cardin şer bike ew ê meydanê nemîne. Yani serkeftin ji bo tamamî gelê Tirkiyeyê re ye. Ji bo Kurd û Tirka tevre heye. بله دمکه دهاته بحث کرن که هنک فرماندار و ریوبرین پکه لور لباشور کردستان بمینن دبه کل ور بمینن؟ Ez uya nizanim hinek di partiyê da ê ku divê meselê da destê wan da hukm heye û mes'ûlin di vî meselê da nîqaşa vê meselê da ew ê viya bîne meydanê wê serê xeber din yani ya li Iraqê bimînin ya herin dewletek Ewropê ya herin dewletek Sisiya ya werin dewleta xwe yani ev ya dawî em ê tev hevra temaşe lê bikin. گلکی سپاس برز محمد سعید یاس پارلمانتری اک پارتی آمده تو جه انقره میوانی مبوزور سپاس